Vêre devera Berwarî Bala ye. Devereke bi derametê kiştûkalî navdar e. Taybet sêv. Lê weke hewlatiyên evê deverê dibêjin. Tanûke hîç giringî bi fêqiyê deverê nehatiye dan. Lewma jî hin ji hewlatiyan wekû caran rez û baxên xwe sexbêr nakin. Û ya ferek kargehek yan kogehek a fêqî li deverê bête danan da ku fêqiyê deverê tê de bête parastin û bibîte paldarek ji bo berhemînana fêqî û keskatiyan. Devera Berwarî Bala ya zengîn e ya bi nav û deng e, berhemê bi taybetî yê sêvê û gelek berhemên dî. Kertê kiştokaliyê deverê bi herwet çîtin. Ew jî vedigerîtin bo nepîtedana Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi kertê kiştokalî ku xelkê deverê şewq û hezek û viyaneka taybet heye bo şikirina zîraetî. Lê mixabin heta nûke çi kargeh li deverê nehatine çêkirin. Wellahî heta vê gavê wela hindî misqala zerretekê jî îstîfadê me kesiş me. Me ji milkê xwe nedîtiye, me ji ziraetê xwe nedîtiye, ne sêvê xwe, ne tiriyê xwe. Her ziraetekê me kirî em ê em ê ji xwe saret bûn. Çi îstîfade me jê nedîtiye. Wella daxwaza me ji hikûmetê ew e, hikûmeta Herêma Kurdistanê giringeka mezin dete kiştokalê me. Rêveberê Nahya Kanîmasê jî derbarê daxwaziya hewlatiyan ji bo dirustkirina kogehekê li deverê wiha dibêje. Vî dûmakê me tensîqê pirêka hikmetê bi xwe. Wîzareta Kar û Karûbar gel Wîzareta Çandin wefdekê firê kiribûn def me. Bo destnîşankirina erdekê, erdek hatiye destnîşankirin bo danana me'melekê te'lîbê li sinorê Nahya Kanîmasê. Her wisa nûke danûstandin heye em gel hindek cûtyara birînin ku ew jî pişikdar bin gel hikmet da bite em jê bêjin wek qetaekê muxtelat yanî bi rêka hikmetê û hewelatî bête birêvebirin ev memel û înşallah em ê berdewam in ser karê xwe bo înane memelekê li deverê da cûtyarê me mifaş berhemê xwe bikin û da bi heder neçin. Devera Berwarî Bala dikevîte sinûrê nahya Kanîmasê devereka giştûkalî ye taybet nav û dengê xwe bi fêqiyê sêvê înaye. Lê weke hewlatiyên wê dibêjin, negirîngîdan bi berhemên navxwe nebûna kogehên fêqî li deverê bûye eger ku xelk desta ji çandinê berden. Nîhat Ûremariyên RT, Devera Berwarî Bala li sinûrê nahya Kanîmasê.